Bismillahirrahmanirrahim. Gelin temaşavana şkamîro behsa kamerayê bikin. Behsa kamera însanan bikin û behsa kameraya Xweda bikin. Kîja kamera daha mühîm e? Yaxud em ji kameraya însana ditirsin yaxud em ji kameraya Rebbê Alemê fedî dikin em ji wê ditirsin. Em xwe ji kîjanî mihafeze dikin? Çika min ji wê bifikirin meselanê. Niha îro çaxa teknolojiyê ye, çaxa uzayê ye. Ew maye ku gunda jî êdî dewlet Hêdî êdî bîne kameraya çêkekî gelek mal wan ji xwe re kameraya anîne. Mesela gundek wana Ezlêmê jî çend mal kamera wan hene, doraxaniyê wan in, kîtêkî diçe vesaîre xuya dike. Di embarê wan da hinkî eşya wan hene em bêjin kamera hene. Li bajara gav bi gav kamera hene. Li wê derê baxlantiya wan û emniyetê bavra heye, li emniyetê wan kamera dinêrin, êk dizî dike, êk xerabî dike, weskîkî dikuje, erebelkî dixelibîne vesaîre. Li xestexana hakeza hene. Hakeza li xestexana hene û sebî canan li xestexana hinda dibin, diçin muracaetê wê derê dikin, di kamera de dinêrin wala we dibe çiye filan derê, çiye filan derê, wan biya wayî dibînin. Îca kameraya Rebbê Alemê jî heye. Rebbê Alemê di Qur'anê Kerîm de Sûretê Qaf da ayeta 16, ayeta 17, ayeta 18 bahs dike. Ama maalesef em biya nayînin bîra xwe meselanê. Em hişê kameraya vê dünya yanî. Em cana erebê ku em diajo em telefonê din bergoyê xeber din, dedî em datîn erdin bigdî wê mobesa ji me re cezayê aske. Eştera bêjim em diçin nêzî bajara em li wan lewha dinêrin ka xiza wî pêncîyê, şêstê, hefteyê çi em dibin ku li wê gorî herin çikî kamera li vir dibîne wê cezayê aske meselanê. Ama em kameraya Xwedê nayînin aqilê xwe. Em kameraya trafîkê tînin aqilê xwe, em kamera eskeriyê, kamera jandarma tînin aqilê xwe. Ama maalesef em kamera Rebbê Alemê nayînin aqilê xwe yanî. Xweda Teala di Qur'anê Kerîm de Sûretê Qaf da wiha emrî ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Rabbi Alemê dibe ki muhakkak insana min wan çêkîre, me wan çêkîre dibe. O nefsa wan insana, nefsa min em bêjin a we êdinê çi dixwaze Rabbi Alemê daha çêtir dizane mesela. O dibe em ji damara şah jî daha nêzîktirin. Rabbi Alemê ji şah damara me jî daha nêzîktirê me ye mesela. Hişê me da çi heye zane mesela. Ama kamera dünyayê de hişê me da çi heye nizane, sadece hareketê me dibîne mesela. Xweda Teala da ayeta din da wiha emrî ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. İz yetelaqqa el-mutelaqiyani anil yemini ve anil şimali qa'idun. O ayeta din da wiha emr dike. Ma yelfizu min qawlin illa ledeyhi raqibun atidun. Gelek ajme me navê raqîb û atîd bihîste ku em zarok bûn ji mar digotin, ana zarok hate gotinê ku meleketekî ser milê me rast e, meleketekî ser milê me çep e, navekî raqîb e, navekî atîd e, ek xêraya az dike, ek gunah az dike. Avana 24 saeta me dibînin bi merane. Memûrê Rebbê Alemê ne zabitin, anê zabita dertên çarşî xelkê kontrol dikin, esnafa, tableciya ev jî zabitin meselanê. Ama van zabita maalesef nan bîra me mesela. Esas gere van zabita werin bîra me. Gere etîk û raqîb daîma bîra me deve û gere Rebbê Alemê daîma bîra me deve ku em gunah nekin, ku em diziyê nekin, ku em xerabiyê nekin, ku
كم مالي خلقين هين كم زنا نكن أم ميران نكوجن أم فسادية نكن أم خلق براب ندن ما maalesef bir nay birame kamera insan atı birame mesela. Kamera insana çiye kamera insan aletekiye kapasite kaviye mesela 5 saatteki 5 saat dikşine kamera insana şpara nakşine kamera insana belli jmele rastı mele çepe hatta belli ciki dikşine ciki şuna nakşine kamera insana kavak tecavüt kadar yetişkin seri ama kamera Rabbi alemi kapasite jeratıneye yani em bejin ki 3 saat 2 saat روكي تشكيوات تنية بحد بحساب قمر ربي عالمي قمر ربي عالمي ايش بيش تدكشينه ايش كذا كارات تدكشينه كذا كاتب تدكشينه شمرة تدكشينه دميجي مدى فكرة مدى شيء ويجي تدكشينه ام تبزانو كم بمرن اما مادام كم زانو بمرن ام قمر ربي عالمي جبيرا نكن ام لقول حركة ama maalesef em daha pır jibuna em polisa ceza nakhun, askera ceza nakhun, efendim em dizi ki bugün em ne ingirtine vesaire em jwan kamera ku muhafazat kin yani. Tamam, başı, hocam kamera muhafaza ki ama kamera xude ya, kamera xude jor dalmad nere, jir dalmad nere, jikelek dalmad nere, her havay dalmad nere. Rabbi aleme yani. Kavaku ra mahşeri ber mizan teraziye Rabbi alemeye kavak deftera mettinin dibe de bu khayne insan dibe ya Rabbi ne güneki küçük ne eymezin tıt tiştek ne mayakut burada hayatı askırın yani. Ay işte van günahya van khira attiqu rakib yazgın ey sermileme görevliye Rabbi alemine yazgın. Hani vateku öğrenci için mektebi dönema avul, dönema paşi, mamosevan, de karnevan da yazdı ki hem bejin dersa fiziki, dersa kimyayı, dersa Türkçe, coğrafya, tarihi vesaire bedeni, resimi, müziki yazdı ki Nikora note wan imtihan kiriye, xwandiye not daya wan imtihan kiriye, xwandiye not da wan. Tabi hinek jê karne wan pir başin, zayıf tinin, teşekkür tinin, takdir tinin, belge onur etinin, di mektebe da dibin yek emin, dibin du emin. He? Hinek jê karne wan seri hatta bin teb zayıfin. Çima ne xebtine? Ben mostê wan heqê kesî nexwarine, kes biraviya neke mesela nê. Heqê kesî nexwarine. Tamamê mamostaya dixwazin ki talebê wan, öğrenciyê wan pir jî hatî bin, pir baş bin, di wê qezayê da, di wê wilayetê da ji tamamê mektebetînê jîhatîtir bin kêfa wan were mesela. Mamoste viya dixwaze. Mamoste öğrencî wî tembel be jî, çalışkan be jî ew maaşê bisîne, ew mamoste be ama öğrenci zirar dike. Ha em jî Rabbi alemi tit şekil meznaya Rabbi alemi kêm nabe. Tit şekil meznaya ve melekete kêm nabe. Em zarar dikin em. Gava ku em deftera ku em îro da digirin. Kum deftera ku îro eger tijek güne bikin xêr tida tinebin ew çaxecam em ber mîzana Rabbi alemi ber teraziya Rabbi alemi em poşman bibin. Kes jî alî me nake. Wallahi li vê dinyayê axir her hinek insan hinekî ku kare destya û dirêjke bêkala baknot ki perde, baknot pere yavru alin bir işim mi filan. Hene rahmel dünya ne kadar mali yaptıkın. Ama maalesef ahireti kes jdelva mıra hunaka agre cehennemi. Khira hunada min. Kes jdelva tara ve hunaka agre cehennemi. Dayık ve havka şefkat merhamete ev dayıc evlad-ı khura. Ve hunaka mesela. فالله تعالى القرآن الكريم ده بيجي كي بسم الله الرحمن الرحيم يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه ده بيروي معشر روكي وسايه كل دي أولاد يخو قبولناك دي أولاد قبولناك كل فري قبك كواك مرات كات
چیچکاوی خداوی سر چاوی مروا بکی چاوی مرو جو درخه نکلا دای مروا زانه جی کو به مرو نکاره اما اولاد هاوقا شیرین هاوقا محافظه اولاد خود که مرد خود ده پیشی کوچک تی خود ده پیشی گرد تی خود ده پیشی اما دایک روی معاشره خود ناده پیشی اولاد خدا تعالی قرآن کریم داد بج آیت ام هشی خو بدن سری خو ام الوان قمرای دنیا بدرن ام قمرای آخرت ببیر بینن ام قمرای رب عالم ببیر بینن کو ناقد قمرا و سینور سز مثلانی ام هشی خو بدن سری خو يعني والله باشك ام نزان ام كينجي بمرن وام بچا اواي بمرن افجي نعمتك رب عالم المكريه belki emnek cinsi be. Her veki kume ana bimrin gelen bu sabah kapitin. Şka em bidin eşeği gelo. Yani farz kim iro vay meleket ve karne me bidin me. Çava karne zaruk adan emec meleket ve aj da karnete. Gelo ve karne me da çeh beşkan bidin eşeği. Amin ki bidin eşeği. Geret karne me Müslümana da gere limeş hebe, gere roji hebe, gere hac hebe, gere zekat hebe, gere khir hebben. Alikari hebe, hakkı cinartiye hebe, hakkı hayvana hebe, hakkı doğa hebe. Ama maalesef pır yemevet karneme da pır hebben. Ve fesadi hebe, ve gelaci hebe, ve kalleşi hebe, ve zina hebe. Ya ve hebe, ve hebe, ve hebe, ve hebe, yani hebe yani. Hazreti Resulullah ve mebeşi veçak. Eğer em bixwazin evvel ji bo xwe em ibadet kişidir bikin. İmana me şu nagije imana wan zatê pir mezin. Zatê pir mezin dibe ya Rabbi tu ji min razî be. Tu mitixî cennetê tu zanî, tu mitixî cehennemê tu zanî. Te mixis cennetê ji min razî be, te mixis cehennemê ji min razî be. Cehenneme ji hate serserê min serçav. Ama em dibe ya Rabbi tu me nexî cehennemê, tu me têxî cennetê. Kam imana xwe imana wan zata bidin berevdû yani. Em ji xwe fedî bikin yani. Eca dibe ya ji 1000 ton, 10,000 ton, 10,000 ton genim ra 2 kilo numune. Bese melik 2 kilo numune nere dibe gelme te bav qasa jimra olwe dere fiyat letkin te gelme xbar dike kamyona let xede yani. Vallahi eğer ki em akıl bigirin van kameraya dünya binerin van kameraya dünyayı em şura ders بسینی که قمر ربی عالمی جای اتی قرقی بعد آیت تا در باست به سمله منه خیر و گنه میاست کن یعنی بشف برو هر آوایی است کن تتشک boş ناچه ام وگرن ام جگناه وگرن ام توبه بکن اون تب مینن خیر و خوشیدا اون تمام امانتی خدا بن خدا تعالی اجوا راضی به خدا تعالی işi vele bine. خدا تعالی huzuriyeti kemala ve sıhhateti ke canı ve bereketi ke malı ve خدا تعالی ahireti ve teke cenneti li cenneti ji ve teke cinari Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam.